Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Yên ku ji heycana xwe bûne qediyane. Ger li ser navê İslamê di nava we de tevger hereketek an jî heycanek hebe bi vê yekê kêfxweş bin. Vê yekê wek lütf û ihsana xwe da binasin, lê hewl bidin ku vê yekê winda nekin. Lewra em ji rojên ku wê coş û heycana me sis bikin re derbas dibin. Carna hîs û hestên me ew qas dilgeş dibin, heycana we digêje dereceyek wisa ku însan tiştên mezin didin ber çavê xwe û bawer dikin ku bi îzna Xwedê hûn dikarin gelek tiştan bi dest bixin. Hûn bawer dikin ku bajarekî an jî welatekî tevahî bihejînin, bi serê wî wek xalîçeyekê bigirin û di balkonê de bihejînin. Hûn bajarekî bi milê dilê xwe hembêz dikî û wî dorpêş dikin. Hûn dixwazin van demûkeliyan hîs û fikr û ramanê xwe yên bi coş ji însanên din re jî bibêjin. Lê ew kesan ew ê bi we bikeniyan û henekê xwe bi we bikirana. Bilahaya we jê hebe, hûn ne li ser riya şaş û xeletin. Ti carî dev ji tiştê ku we di hişê xwe de derbas kiriye bernedin. Hûn ê di civakê de bi gelek însanên ku wê heycana we kêm bikin re rû bi rû bibin. Ji we re dibêjin ku xeyalperestin, dibêjin hûn ne li ser îstîqrarê ne, ku rastî ne ew e ku hûn hûsa difikirin û moralê we xera dikin. Bilahaya we jê hebin, pir xelet e ku însan bi vî awayî bi kesên ku mirovan bê heycan re mijûl bibin û wan ji xwe re muxatab bigirin. Şaş û xelet e ku şêwirandina bi wan re û ji wan re bibêjin ku hûn dixwazin çi bikin. Dest û lingê we girê didin, hûn dev ji her tiştê berdidin. Hûn ê li ciyê xwe rû binin, heta dem û wextek dirêj hûn ne dikarin moralê xwe baş bikin û neyên ser hişê xwe. Helbet tevger û hereketên ku tenê bi hîsî û heycanî ji nişka ve derdikevin henin. Ji ber vê yekê ev hîs hest û heyecanên ku dibe ku mirovan têxîne nava şaşî û xeletiyan. Lê berava jiyê vê yekê, ev fikrên bê hîs û heyecan kêrê ti tiştekî nayê û faydayê nade tu kesî û mirovan bi ser naxin û serfîraz nakin. Însanên ku ji kelecan û heyecana xwe bibin, ji her tiştê xwe bûnin. Her tiştê xwe winda kirine, êdî nikarin ti tiştekî bikin. Bilxasa kesên li ser navê İslamê ji kelecan û heyecanê bibin, di serî de nikarin ti tiştekî bikin. Beravajiya vê yekê hewl bidin li cem kesên serketî û serfîraz bin û li wan temaşe bikin, hûn ê bibînin ku ew heyecan wan tê dixîne nav hereket û tevgerê. Lewra em di rojên ku wê coş û heyecana me sis bikin re derbas dibin. İzzet û rometa xwe bilind û muhafeze bikin. Kesê ku bibêje ez dikarim 10 kilometreyan bazdim, dîsa jî herî kêm nîvê wê dikane baz de. Lê kesê ku dibêje ez nikarim tişekî bikim, ji destpêkê ve qediyaye û wenda kiriye. Roj û şevên we bi xêr û bereket bin, bi silav û duayan tije bibin.